Nivîskarekî Kurd hûn dixwazin ema ser destana ser çîroka jî binivîsin da. Ser vê destanê me hûn dixwazin çi bêjin? Belê ez jî dîsa pir spasiyê te dikim ji bo vê bernameyê jî. Bi rastî pişt ekranê jî hema bêje em wek nifşekî jî em hema bêje bi bernameyên te mezin bûne. Her wekî din gotinên me ên nivîskaran bi xêran dengê van dengbêja, bi xêra van awazan, bi xêra van destanan şîn dibin û dihûnin. Her wekî din meriv dikare çawa bêje? Yanî ji min re hebûna min vir qîmeteke çilo e ku ez behs bikim. Dema ku ez dinivîsînim ev destanan dema ez goyê xwe didim wan, ez li ber wan stranan gotinên xwe ên kurdî şîn dikim û dimeyînim. Ev ji min re rihekê nû tîne. Her tişta ku ez nû biafirînim deynim ser qaxiz, bi xêra van destanan e, bi xêra van dengbêjan e. Vêca bi taybetî bernameyek wisa ji bo min tê maneyeke çilo, tê maneyek wek aşekî. Taybetî gelek tişt hene ku civak pê dipeyive, lê bi taybetî ez dixwazim li vir bêjim, eşkere bêjim ew ji min re wekî çeqçeqokê ne. Ji ber ku aşên wisa ku divê civak hê bêtir avê bîne ser û aşê civaka xwe pê bigerîne da ku nifşên me, da ku ev rihê ku ji me hatiye vedizîn bi xêra dagirkeran. Helbet em heta êvarê behsa dagirkeran jî bikin, dagirkerên ku peyva me dizîne, dagirkerê ku ku kezeba me ji me derxistine. Yanî kezeb dema ez dibêjim çi ye? Gotinên me ne, stranên me ne ku ji me dizîne, dîsa bi xêra van dengbêja, taybetî bi xêra ez dixwazim bi xêra vê bernameyê behs bikim çima? Ji ber ku meriv dikare gelek behs bike girîngiya dengbêja û strana falan lê kirin pir muhîm e. Niha ez bêjim mesela nifşên me hene li Kurdistanê mezin dibin di zanîngehan de. Bi taybetî ji min re pir dibe meraq. Gelo evên ku zanîngehê dixwînin çima li ser van destanan, li ser van stranan çima lêkolînan nakin? Taybetî ez van banga min ji van kesên xwendekar ên welatparêz re heye. Ji ber çi dibêjim? Ji ber ku em heger behsa Kurd û Kurdistaniya xwe jî bikin, ev ji me re, ev destanên henê, ev awazên van dengbêja ji me re zêrê zêr e. Em hem wekî Kurd û Kurdistanî, hem wekî yekî însanekî dinyayî jî ji ber ku gotineke dawî Ji ber ku em bi vana rihê xwe yê şexsî ava dikin. Dema em xwe ava kin, em li meydana dinyayê dibin însanek. Ji bilî vê jî em nikarin behsa çeqçeqokê din bikin. Divê em vê aşa xwe hê bihûnin. Ebdulezcan hinekî ew kêfa ji girêdayî ne ez bawer dikim her diçe em bêjin nifş wextêk xwende bibin, xwe bihesin, em bêjin hinekî ruhê netewbûnê, em bêjin kurdewariyê û xwendin jî gerekî azadî jî hebe da pêşerojê de wextê dibistan falan çêbin ev ez bawer dikim her miletek bi destanê xwe ve bi serpêhatî xwe ne berê ve hîmê xwe nê pêşerojê datîne. Belê belê wê dibistan çêbin wê nêzîk de çêbin lê berî wê dibistana me ev bername ne yanî dibistan ji min re mesele zanîngeheka mezin e unîversîteyeke mezin e ev ev bername bernamên wisa ji ber çi? Ji ber ku ev stran dîsa wê rihê me bi me ve bîne. Ev rihê ku dagirkeran ji me diziye. Ji ber wê ke em em carna di nav civakê de wekî nexweşa tên û diçin, em nizanin bê qibleya me çi ye. Ji ber çi? Ji ber ku em ji van vê hebûna xwe bûne. Ji ber ku kezeba me ji me dizîne, birine. Yanî Ji ber wê ki ev anê ji min re pir girîng e û ez ez mesela ez bi xwe bi çîrokên diya xwe mezin bûme, ez vê êş û kulê baş dizanim. Belê.